kerem bik. Ne te zanî babê çi di berîka xal de ye te nedigot kerem bik. Kerem bik xal. Erê xal. Alo. Ha bû çi xas? 800? Û li cem cano bû çi xas? 805. Wî jî biha kir. Ê de xêr e xêr e. Xêr e bira xêr e. Yabo me got selamu aleykum. Wa aleykum selam ser çava xal. Te ji ber nego me çima behcanê te wilo nerm lo. Ev xuya ye zû dil cem te ne. Kure de baş e ew jî hene lo. Ne heta feqîr ka digihîne vê derê li ser sed hacizî derbas bin. Baş in baş in piyê tirşikê tê. Bo ma ji bo wî meqlûbê çê dibin. Ji bo meqlûbê jî çê dibin erê erê. Û ji bo zelatê jî çê dibin. Kure te çi bela xwe firotê ji vê zibê de. Kêrî zelatê jî tê nexî. Te ji min re got me nîv kîlo bi çiqasê ye? Nîv kîlo 250 were. Ah! Xwe kîlo bi 500 ya. Xwedê te ji ciya ter bêrê te çilo pê derxist. Deka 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 kîsekî nîv kîlo ji apê xwe re deyne deka. Nîv kîloyê ji zibê ez bê de qut quta te ji bo nîv kîloyê. Alo. Eywa. De xêr e xêr. De xêr e. Ya bo telefonî xilas nabin. Kaçtır nîv kîlo. Çiro çêbû me sê bacan tenê pê hat. Erê ya xal ma sê bacan ma nîv kîlo ma çi qas e. Ev ji bo tirşik. Ev a dîtir ji xwe ji bo meqlûbê û ev ka Ji bo selatê û heqê wa jî 300 wereqê bira. Çilo? 300. Mal xirab. Ma ne niha te got 250 wereqa. Îma sûcê min ne dolar biha bû. Na wela ne dolar biha bû û wehî bi ser te dihat. Mala Xwedê hezar carî ava û ev behcanî hanê zû de li cem te na. Na wela xal ne wehî bi ser min dihat. Telefon ji min hat. Ma çilo bikim? Kuro bi dua bike ku ev jî hene law ne li cih ne bi dest kesî jî nakevin. Te bûy xwedayê min nexwar û min nekerî û min tirşik nema xwar dolaro. Ê bi cehenema te kirî te xwar te nexwar ji xwe devê te devê tirşikê ya. Ehlê gundan e û tên xidra xwe ji bajar dikirin. Dolar kuro. Bi rastî hinek ji xwe fedî nakin. Hişk re hîla xelkê dikin. Eybe ya wallah eybe. Di deqî be'danê me ji Amerîka tê. Dolar kuro got bêdara wê Xwedê ji wan nehişt erê rara. Xeber şew hazir bûyî pa rûnê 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 bêhna xwe fire bike rûnê. Kuro ma Xwedê ji te razî ma kes di ricem wî na ma te ji wî pê kes nedî te ricem. Aha. Yekî nesab ne? Ê de wî Xwedayê min jî nema bacan kirîn û min nema tirşika bacan nexwar. Te ji bir negoa patatên te şêrîn in, tirş in, şor in. Xwedê ê şêrîn jî hene û ê şor jî hene. Ev ji bo qelandinê çêdibin? Oo, ji xwe ji qelandinê er derman in. Ê dikare bêje ji bo kelandinê jî çêdibin ev. Kuro, ji qelandinê er çêdibin, ji kelandinê er çêdibin, ji miferrekê er çêdibin, dibikî mih jî çêdibin. Kuro dikare hewl û xak bixwe. Ey bi bal xirabo, va tu çiqa karê wesfê patatê xwe bidê. De kaka, Kaka kîlokê kîlokê ji min re weznê û gelkî li min nemezê. Neza xwe bike, dê dê neza xwe bike. Tu çiqas eceleyî ne? Qey tu tengav tê herî tuwaletê? Na na ez naçim tuwaletê û gelkî li min nemezê ne. Berê tu jî weke xwediyê be'cana bêje min bê dolar biha bûya. Neza xwe bike û. Sekin ya, ez aciz kirim ha. Îca dolar kuro, ma patat û dolar law. Wey saeta te xweş bê Rebbî. Ê law mamê camêrê weke te em ê ji ku bîn? Ê te ji min nego kîloa patatê te çiqasî ye? Şesidî bi şesidî. Çiqasî? Şesidî. Waaw ma çawa çêbû? Wilo li min nene. Sihra euro li borsayê ana wilo ye. Hew. Em ji ber tilopa hatine ber mezrîbê hemû bûne bosbor. Wela tu dibê qey we zarokatiya xwe hemî di borsa de qedandiye. Tu dibê qey her tiştê me ji derve tê. Lê kuro ma ev jî sûcê min e. Em miletekî mustehelik in, em ne muntic in ha. Birê wela sûcê te jî û sûcê xwediyê be'canayê jî. Welleh gotinek ji min re got heta niha di mêjiyê min de dikenê. Çi got gidî? Ma çi got? Got ehlê gunda heta niha dadikevina bajêr fêkî û xudra xwe. Ji bajêr dibin û sûcê me jî. Ka ew zemanê berê ku em li dengê mirîşka û ordeka û qaza û eloka ku em dirabûn, ew hêkê gunda dikarîbû tevn û qaşûra bixwê. Ma bi rastî em nikarin di hewşa xwe de ya jî li devê deriyê xwe em mişarek patat, yek be'can, yek îsot, yek xas em deynin. Lê tirsa min ne ew tirsa. Tirsa min ew tirsa ku rojek were em nema karibin kulmek genim jî em bavêjin erdê. Erê ha! Ya nasip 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 Ha sergundaro. Sarê xano kar tê girta xalê xwe mezê mezê bê em bihîna em ê xisirîna belkî inşaallah li ser wecihê te çend werqekî me ji me re derkevin îro. Te qazê me xalo. Yek. Yek. Du. Du. Heft. Heft. Kurba te çiqa destê xwe ji hevdû vekirina. A dewlet deyne ser lîsta xwe û lê mezê ez qurbana te me. Ê ne xalo tu lo elimî me. Sisê. Sisê. Pênc. Pênc. Nav xwedê rehstan û nav rojê min dakirte tu ferê walla ne dibê nav qirta te bê inşallah ne. Çikir la pênc. Xalo mizgîniya min te. Tu 50,000. Çiqasî? 50,000. Wela qurbana wî serê te guldorî bim. Wela qurbana Xwedê yo. Wela em zanîbû te hej min dike û tê alîkariya min bike. Wey sed carî ez qurbana te me Xwedê yo. Beşte xalo. Ev çi ye? Te şerî kiribû? Ev sê çar rojê vê qirtê min kiriye kurê min. Sê çar rojê vê. Ê îro dolar dakirtî xalo. Dolar? Ya nasîb, ya nasîb, ya nasîb. Ma ew jî bo Ya dolar. nasîb. Ser kundiro. Ew piçka koronayê em çûye jî me her kuştin. Ew piçkî çûye koronayê bide me jî yaw. Wax wax wax. Ey Xwedê ji we re nehiştarê wela. Korona kuro. Kuro çi bir biratê serê vê sibê qey ji xêrê te kes vê gundî tune yî her balgatê çi heyî qey Kurd me me çi heye? Kurd me korona da ketiye taxê hemî hevdû behr kirin û em hiştine bê behr. Ma xirabo te piçkekê bidine me em ê jî bibin nav zarokê xwe ma wê dinya xirabî bê. Çi hatiye? Korona, kolona nizanim çêlo. Kuro qey kolona me qey me qey molet e. Nexweşî nexweşî. Çi ye? Nexweşî ye. Ecele her malê. Ê. Xwe li malê xwe biaqimî xweşik. Erê. Te nas kir. Û wilo devê xwe jî girt û dernekev ha. Wala na. Wala. Ha, em xwedê we hat. Kanî. Xwedê korona hat. Kuro. Siba te bi xêr cîran. Wey ya hela. Çawa Ya yê? hela wey ser çavê cîran. Tu çawa yî lo? Wey xwe baş dûr dûr. Xwedê min nema were destê xwe bidin hevdû. Cîran ew çi bû? A kar vêdê gom nema kar destê xwe bidin hevdû. De dev ji gotinê alemê berdin lo. Ya wî cam nema kar destê xwe bidin hevdû. Kuro yaxî ma ji ku zanim. Willa va dinya ser serê me xera kiriya û Bi şerefa em nebate em nema wêrin bikuxin. Ya ew de xwelî serê alemê bê. Ma çiqas tirsonek in lo. Kuro ev neh salê me em bin vê herbê de û tayara û sarûx tiştek me nehatiye. Wê nihakî feyrûsek karibê me. Ma çilo çêbû cîran na û sîniyê jî me. Kuro Xwedê xebera te yî. Ya ma wele ji roja roj dê em şewbê dikevin û fişfişa me yî. Lê yaxî Xwedê giravî dibêjin eva han Sênga me rot xitimîne ha. Sênga me rot xitimîne. Çilo çê bû cîran Xwedê ji bêhna mazota me nexirabtir e. Kuro ê me menaa mercê bû menaa. Xwedê wekalê bû te bê kîma wî jî nikarê me lew. Ê ma ez kuzam ya wela divê mero hefza xwe bike ha. Netirse cîran tiştekî nîne derew hem. Çiktine. Erê ha. Ha xalo, bi ku da? Tu hîç kê tu ji mal derketî wilo heyrik. Min got, dibê Ezraîl taxê ayê tişt hebe ha. Ay ay ay. Kêfa we hat, ne hûn ji xwe fedî nakin. Bê îxtiyarê wek me hûn ji çi re ne? Ya ya ne tiştek, bê min rêsê bê min rês. Xalo tu aciz bûyî? Erê wallah ez aciz bûm. Qisûrê af bike, ka ez te maç kim. Dur kev. Ka ez te maç kim xalo. Dur kev. Tu fate bê ser min. Xalo netirse netirse. Em xort tiştek me nayê, nexweşî nagihê me. Bavê xalo ez zanim tiştek te nayê tu wek devakî. Bes ne ji bo te, ji bo zarokê biçûk û yextiyarê wek min. Ma hayê te cabê te hey ji ber nexweşiya korona vîro çar roj nav cadeyî xwarin neketî devî din. Apê min A. nexweş e. Oh. Ev sê çar roj û ez pê nizanim. A. Ka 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 meş meş meş. Em piçkî em her bêhnayî fere kin lo. De ka meşin meşin. Ka wer wer wer. Yabo, Xwedê ne wek te ye. Îî! Wax wax me got hinekî li xwe miqate lê ne wilo jî. Ka gepe xwarin bi, firik ave, welleh te xwe zuha kiriye. Ê keça me belkî ketibê nava xwarinê de jî. Ax çawa çêbû ketî nava xwarin, me ne xwarin dikeli û heger hebe jî wê di nav germbûna wê di wê here. Niha ka ji min bêje qey ê te tu natirsê? Ê welleh ne gelekî. Ê ne xema te ye keça min. Hîna tu li ser xwe yî. Keçê tu dibê qey vê bêxwediya kolonya Kolona, Kolonya tu dibê qey eyn nîşana xwe ji ê weka min digirê. Law me berê em nîv rihîne. Me ev dawa çi li me dike piştî vî emrî. Qaşo nû Me digot em ê hinekî xwe rehet bikin û me çavê xwe li tişt mişne xweş digeran. Tişt miştê xweş çi niyabû? Ne bera rehmetiya cam sax ba û te ev ştegalî gotibana. Te şaş ji min fêm kir. Xwedê tu dibê qey dilê min keçam ji nû re lê dixînê. Keçê ka dûre ji min re bêje ez nizanim bi vê bêxwediya korona bê ji ku ji me re derketê? Yabo xwe gelkî wilo netirsî ha. Çûn û hatina xwe hinkî ji derve kêm bik. Û hin kîl xwe miqate, ner nav eçqê ma eçqê xwe dûrî eçqê bik û her û wer destê xwe bişo. Ka rab ser xwe, xwe ji nav va laylona derxî, rab ser xwe hinekî were te xwe fetisandî ha. Keçê me ne dibê li her deverê heye, ha li her deverê he ha ha niha belkî li ser avê dîwarî hebe. Çawa çê û ser wir bi? Mi ana hundir û ji derve giş eqimandiye. Te çilo eqimand? Ê ka tu rab, rab ser xwe, ez ê ji te re bêjim ka min çilo eqimand. Ka tu rab hinekî, were te xwe fetisand. Tê po, tê vê ji bo çil xwe kê. Keçan. Xwe ke, xwe ke, xwe ke, xwe ke. Kî karib te? Him, de xwe ke. Hêdî, hêdî, nekevî, hêdî. Ka em ez ê ji te re bêjim, ez ji bêjim bê min çawa eqimand, bê min çilo van dera paqij kiriye. Him, tu vî dermanê dibînî? Erê. Ev dermanê taqîmê ye. Him. Di devek ji vî dermanî. Em têxin nav satilek av di. Em ê van derê xwe gişî me pê aqiman. Ya ma te çi kir? Keça me ne te got min te got heta bi mêvana jî bieqimîne. Ya bo min got wa bieqimî min negot wa bişo min got bixike li destê wan. Destê te. Destê te. Ê, biştexilin. Çima hûn bêdeng in? Ma piştî vê saeta avê kî diwêre biştexile ji nebû. Apo, netirse, netirse. Tiştek nîne. Û Feyrûz negihayê vê derê û înşallah nagihê vê derê lo. Ibnî, wallah em ji ê weke te ditirsin. Bêmesûliyet û ne ya berê xwe bidûya lê û bê ehsas ya tu li çî xwe digerê. 24 saetan nigê te nakevne bin te de. Ya li mala xwe rûnê. Bi ser kesî de nepişka. Di wecihê kesî de nekuxe. Destê xwe nede destê kesî. Xelkê maç neke. Li ser esasê tu hijwa dikê tu wana maç dikê. Heger tu hijwa bikê tu wana maç nakê. Aqilê sivik, barê giran ya wî qehpê xwe yê mezin biçikî bişuxilîne. Bera em jî Berê xwe bide wî alî. Bera em jî weke dinya û alemê em xwe biparêzin. Hayê me ji me hebe, nexweşîke gemar ye. Em ê bendî Xwedê bibîn ka Xwedê Teala çawa dike. Belkî bi silametî vê nexweşiyê Were berê xwe bide wî alî. Belkî derbas bibe. Zanî apo Quran xebera te ye ka ez maçî serê Na! Alo. Wê ser çava tu sax bê Rebbî. Hûn çawa ne? Xêr e ya wela ne ji edeta te ye tu telefona ji kesî re vekê. Bi qesema navê Xwedê got ne bi şixulekî bê tu telefonê venakê. Ya de bêj bêj bêj. Kuro de bêje. Xeseddî bî yawo. Na na înşaallah ez ti qisûrê naximê. Ez birayê te me yawo. Kuro de bêje ay qurmiço de bêje. Waa! Çi? Wallah na. Ê temam yaw. Hema mesafetarê em tên. Brat bêje. De bûyî xwedayî got tank û top û teyare jî di ser serê min re herin werin ez ê xwe bigihînim te yaw mam hevalê ev du çi ne? Te eyb kir yaw. Erê erê ez têm hema mesafetarê. Erê erê li hêviya me bin erê. Temam yaw. Meyzê û destê xwe nedin tiştekî hetanî ez têm ha. Yela ema bijmêre heta bi deha li cem te ma. Kurê min teyar in. Tu wê xerîtê ji barê xwe re bîne. Ibnî. Niha em li vir in. Erê, wextê em wilo bizîvirin, mimkun em xwe bigihînin cem wa. Ya na jî divê em vir werin. Lê bi debit cihê wa di ku de me ez nema zanim. Ya bo zanî ew rê girtiye, ew rê ew rê di vir her rê girtiye. Na. Em ê em ê di vê ya dîr werin. Li vir e. Ew li vir in bixwe. Li vê dê. A. Ê temam, divê em nexwe di vir ve pişt wa ve derkevin û em xwe bigihîn wa. Ew a. Ê de bilezê kurên here wê çavreşa bavê xwe jî hazir bike û leza xwe bike em herin hêviya me ne. Heydê kurêm heydê. Şeşem te hey. Na wala la li cem sayiya. Li cem ta? Tiştek te ney. Serê xwe kê. Na. Leza xwe bike berî hinek bê. Gel ver. قورئان ئەم کەتنە کەمینێ نا قورئان ئەم کەتنە کەمینێ ئیجا ڕەف ژی نەما دەست بەکردە تەیارەوە بۆچی خۆکەن بۆچی خۆکەن Xedî biçim serê me hat da. Kaycayê me bine ku. Roj baş. Roj baş. Gelek spas. Saeta xweş. Kar kerek Ê de ka ji min re bêje. Hûn çî xwe digerin di vê rewşê de? Hûn nizanin qedexe ye? De biştexilin. Wala em şerm dikin ma em ê çi biştexilin? Wala nizanim em ê çi bêjin. Fedî neke xalo bêje bêje. Xêr e çi hebû? Mamo, Xwedê wekîlê min û te bê rewşeke awarta hebû û em ji bo wê derketin. Ê ma rewş ji vê koronayê xirabtir hene? Ka bêje çi hebû? Wala em fedî dikin devê me nagerê mamo, ma em ê çi bêjin? Wala ez nizanim ez ji ku ji te re dest pê bikim lo. Qey nanê zarokan nemabû tê çûba firnê? Na wallah na. Xudra we nemabû tê çûba sûkê? Wallah tu sax bê berada dagirtî xudra ya. Ê Xwedê nekê xalo kesî nexweş hebû yan tu nexweş bû te dixwest serê nexweşxanê? Ma min derewa te bikin. Na bi Xwedê ew jî ne rast e. Na wallah tu tiştek bi me ve nîne. Ê ma çi? Agir bi mala hinga ketibû tê çûba bi hewara ve. Rebbî Xwedê nekê lawo Xwedê nekê na wallah lawo ew jî Ne agir hebû ne tiştek hebû. Ê ez mam heyirî ya xalo bi te re. Ka ev çi rewş e got ji bo wê derketiye? Wala ez fedî dikim bêjim, wala ez fedî dikim bêjim, heyra wala ez fedî dikim ez bêjim. Fedî neke mamo de ka bêje dilê min rehet bike. Ka bêj bêje. Erê ka tu jî piçikê bêhna xwe fera bike wala ez ê ji te re bêjim. Bêje kerem ke reheta xwe bistî. Mamo ez û kurkê xwe yî teyaro em ji xwe re li malê rûniştî bûn. Erê. Û min dî telîfona min lê xist. Belê. Min lê mezan got ew qurmiçiyê hevalê min e. Ehe. Got alo zû leza xwe bike em sê rakib hazir in, em li bendî rakibê çaran e me ji te pê ve nedît. Were em ê bi deqekê tirê kisilîzin. Û me jî yek nekire dido. Min jî vekira teyar û min got teyar kurê min wê çavreşê hazir bike em ê çine cem xorta deqekê tirê kisilîzin. Me raşte çavreşa xwe û me derî derbas kir. Em derketin em derneketin. Û min dî ku kemînî ji me re danîne û em hatine girtin û mayîne bêdî. Ka çavreşa xwe? Ka derxe? De ka bêle xwe na bê. Ka derxe xalo. Bêle qurbana te ma. Ya derxe xalo derxe. Derxe derxe. Ka derxe. Xwedî mamo ha ewa çavreşa min jî ne rayî ha ewa çavreşa min. Eva çavreşa te xalo. Eva. Rajî xalo ka rajî rajî. De rajî xalo. Em di çi de ne û hûn çi dikin ya xalo. 24 saeta em ser darê lingan e, li ber sermê û li ber germê ji bo xatirê em we biparêzin. Ma zarokê me jî nînin. Ma ne malê me jî hene, zarokê me jî hene. Zarokê mamê min jî hene. Hemî ji bo min parastina we bikin. Qey hûn nabîzin? Rojê bi hezara dimirin, bi hezara. Qey hûn nabîzin, hûn nabînin. Ê ne xalo tu zora me tune yî. Em dibêjin dernekevin, we dît hûn hemî li serê kolana dijivin. Hûn zarokê xwe davêjin cehda û bi tibê dilîzin. Em dibê di hundir wa de kom nebin, hûn bi qeremaça dilîzin, hûn ergîla vedixwin. Ev, ev nexweşîke xirab e, xirab gelkî mezin e. Dewletê qerase pê nikarin. Em çi ne? Em feqîrê Xwedê ku ev nexweşî têkevê nav me de Xwedê nekê. Em ê çi bikin ji berê? Dernekevin ji malê xwe. Vê carê ji çû, careke din ez we nebînim û li kolana ne. Baş e? Ya bo bi soz vê carê em ji vê xefkê bifiltin, bi soz em nema ji malê xwe derdikevin. Ê baş e. Bi xatirê te ya. Oxir bê ji we re. Xêr e xalo, çi pispista we ye? Xalo, ma çi pispista me? Me got xêra dê bavê xwe cihê me dûr e, hema cihê ku em jê anî û em avêt bane wê dê jî. Me karîbû tew li. Pêkê xwe şiyan şî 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 şî. Şîşanê xwe. Stop. Wehûb ser te dihat. Mala Xwedê sed carî ava. Mehûb ser te dihat. Wehûb. Te Xwedayî bi min re piyarê wella. Ê dika. Ew te çi dikir? Te çi dikir? Zehmet. Were Emer were.